Gel gel. Bak güle güle bak güle güle. Elbak. Ahıl barış. Mazlum şey tamam bu mazlum. Ez ve bi dil û can silav dikim meşvanên rêzgirtina vîna gelê Kurd îro bi biryardarî bi xurtbûyînek mezin bi îradeyek mezin em ketîne sînûrê Colemêrgê de ez ve bi dil û can bi vê biryardariya we bi îradeya we xurt ez silav dikim. Belê desthilatdariya AKP û MHP ji beriya niha ji du cara îrada gelê Kurd desteser kir. Heman rêbas li gelê Colemêrgê bi desteserkirina vîna gelê Colemêrgê siyê hezîranê pêk anî. Em dibîjin heta dawiyê em ê li ber xwe bidin. Em ê vîna gelê Kurd em ê xwedî derbikevin. Em desteserkirina li ser gelê Kurd, li ser vîna gelê Kurd em qebûl nakin. Ev 100 sala desthilatdariyên faşîst ên faşîzmê ji xwe gelê Kurd qir dikin, şiholêra dikin, tasfiye dikin, zimanê wa, çanda wa ji holêra dikin. Hewl dide bi heman demî niha ji bi şer, bi kuştinê, bi mincavkirinê, bi girtinê hewl dide gelê Kurd tasfiye bike. Hûn dibînî îro li başûr desthilatdariya AKP û MHP bi şer kar dike siyaseta gelê Kurd ji holêra ke. Em dibîjin çareseriya pirsgirêka Kurd bi vî awayî nayê çareserkirin. Heman demî Rojava desthilatdariya AKP û MHP vîna gelê Rojava tehemûl nake, nas nake. Çi dibêje? Bêje ez ê Esedre hevdîtinê bikim. Pirsgirêk çi ye? Pirsgirêk dîsa ji ber ku gelê Kurd negihî vîna xwe. Em dibêjin pirsgirêk encik, pirsgirêka gelê Kurd encik bi çûna greva İmraliyê bê çareserkirin. Ji ber wê em bank desthilatdariya AKP MHP dikin. Barê rêzên qirêj dest berde. Polîtîkayê qirêj dest berde. Vîna gelê Kurd naz bike. Ez we bi dil û can silav dikim.